Şehîd jînin jiyanin bêmirin. Bi navê grûba 122emîn serkeftinê ji grûba dewr digire re dixwazin. Weke tê zanîn ji salek û nîv zêdetir weke wargeha Şehîd Rostem Cûdî em çalakiyê em çalakiyekê ji bo bi fîzîkî azadiya Rêber Apo digirin. Weke tê zanîn rêbertiya me demekî rêbertiya me pêvajoyekî bi navê Aştî û Civakiya Demokratîk da destpêkirin. Em hêvî dikin ev pêvajo ji bo civaka Kurd û mirovahiyê Kurd û mirovahiyê aştiyekî mayînde bide avakirin. Miqabilî her aşitiyê tekoşîn pêwîst e. Em jî weke wargeha Şehîd Rostem Cûdî çi dikeve ser milê me em ê pêk bînin. Ev çalakiya me bi xwe girêdana bi rêber bi rêbertî û berpirsyariya pêvajoyê dide diyarkirin. Dibe ku me di Newrozê de dewr girtibe ev bi coş û kelecana girseyî û dirûşmeyên di Newrozê de derketîn pêş. Em careke din heta çalakiya me bi encam nebe û azadiya rêbertiyê mîsoger nebe em ê bi bidomînin. Weke Weqfa Jin ji grûba dewr bigire re serkeftinê dixwazin hêvîdaran bibe encamên vê çalakiyê bijî Rêber Apo bijî Rêber Rêber jin bê Rêber jiyan nabe jin jiyan azadî. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Apo bijî serok Apo Bijî serok Apo. Azadî jin jiyan azadî jin jiyan azadî. Serok Apo bijî serok Apo bijî serok Apo. Jin jiyan azadî jin jiyan azadî.